آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan çi îbadetê ku em dikin zemanê xwe hê. Nimî zemanê xwe hê. Rûcî zemanê xwe hê. Hec zemanê xwe hê. Zike zemanê xwe hê. Îbadetek hê zemanê xwe yî vekirî ye. Çi ye ew îbadeta zikrê Xwedê Teala ne gelê misilmanan? Em ê hinek hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam bêjine. Hinek ayetê Quranê bêjine ku Xwedê Teala û Pêxember aleyhî selatu weselam di sinnetê de çi qala zikrê Xwedê Teala dikin. Zikrê Xwedê Teala bînê ku Xwedê Teala çav dayê Îsê ne Îsa nûrê li pêş xwe dibîne, zikrê Xwedê Teala ne ew jî nûrek dikeve dilî însên wextê ku ew însanî zikrê Xwedê Teala bike gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Ellezîne amenû ve tetmeînnû qulûbuhum bi zikrîllah. Ela bi zikrîllahî tetmeînnul qulûb. Xwedê me re Quranê re dibêje, Ew însanî ku îman bi Xwedê Tealan anîn, bi axretê anîn, zanin ino dilê wan rehetiyê xwe dîbine we çaye ku zikrê Xwedê Tealan dikin. Qala Xwedê Tealan dikin. Xwedê Tealan dibêje ma bi zikrê min di rehetiyê xwe nabînê. Dibinê ya Reb. Çiqas siqintiyê îsên hebin, çiqas derdî îsên hebin, ew derdana gişkî darin wextê ku însan zikrê Xwedê Tealan dike. Zikrê Xwedê Tealan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Divê dil zengalî dibe, bînê ku hesin zengê digire, ew zengê li ser. Em ji to we zengê ser rakin, ji to we siqintî dilî xwe da derxin, ji to xwe berve Xwedê Tealan bidin ya Resûlallah sallallahu aleyhi we sellem. Pêxember aleyhi selatu we selam me re dibêje va dilana zeng digirin ew gemar tê ser Ew çi we gemarê pak dike ya Resûlallah? Divê zikrê Xwedê Teala va dilan pak dike Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Zikrê Xwedê Teala gelê misilmanan te berva Xwedê Teala dide. Xwedê di Quranê Azîm de me re dibêje Fezkurûnî ezkurkum Qala me bikin ez jî qala we bikim. Wextê ku ew însana zikrê Xwedê Teala li cem xwe dibêje, çi zikir bê Subhanallahî we bihamdihî, Subhanallah, la îlahe îllallah, çi zikrê Xwedê Teala bê tu dibêjî, Xwedê Teala li ezmanan qala te dike, çi şeref e. Wextê ku însanek li cem xwe bifikire gelê misilmanan, hûn ê balê xwe bi xwe re bêjê. Em iyeyî însanekî re bêjin, em bê yekî mezin qala te dikê. Başqanekî dewletê qala te dikê, reîsî dewletê qala te dikê. We keyfê xwe çiqas xweş bibe. Walla rind e, filan kes qala min dike, filan kes yekî mezin e, cî xwe yîn bilind e, qala min dike ye. Wextî ku Xwedê Teala va dinyayê gê xelq kirî çêkirî gelê misilmanan. Em ebdekî gunekar in. Em ebdekî gunekar in ku em qala Xwedê dikin Xwedê jî qala me dike gelê misilmanan. Wextî ku ew cumeatê qala zikrî Xwedê Teala dike Xwedê Teala jî qala wan dike gelê misilmanan. Melaîkê Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam dibî melaîke hene rû rû doş dibin, digerin, li cumatekê digerin, ew cumatê ku zikrî Xwedê Tealan dibînin bane hev dikin dibê werin cumateke li vir e qala zikrî Xwedê Tealan dikê. Qala Xwedê Tealan dikê, qala rehmê Xwedê Tealan dikê, qala Quranê dikê. Zikrê Xwedê Tealan gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyan re got, Ela unebbiukum bi xeyrî e'malikum Emelê rind bi we re bêjim Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyan re got û dereceyê we mertebê we li cem Xwedê Tealan bilind dike û gunê we jî gî af dike. Got erê ya Resûlallah bêje aleyhî selatu weselam. Ku zikrî Xwedê Tealan gişkî dike. Derdan derman dike, siqintiyan ji dil derdixe, gunan eaf dike, dean qebûl dike, arî cehenimê dure wedixe, gişkî va zikrî Xwedê Tealan a gelê misilmanan. Zikrî Xwedê Tealan Fedlê xwe pir e gelê misilmanan. Ecrê xwe pir e gelê misilmanan. Bes e ji me re ino zikrê Xwedê Tealan te nêzike Xwedê Tealan dikê. Te nêzike Rebbî te dikê. Wextê tu qala wî dikê ew jî qala te dikê gelê misilmanan. Zikrê Xwedê Tealan Va dilana siqintiyan jê derdixê. Va dilana ew derd û xemê dinyayê gî ketî va dilana zikrê Xwedê Teala wa tiştan gî derdixê gelê misilmanan. Her însanekî di me de derdekî xwe hê. Her însanekî di me de siqintiyake xwe hê. Kesî bê siqintî li vê dinyayê tune. Le'no va dinya ne cêrhetî ye gelê misilmanan. Va dinya Cî îmtîhanê ye. Va dinya cî siqintiyan e. Ji va siqintiyana ser me sivik bibin. Ji em ji vê siqintî dinyayê xelas bin. Zikrî Xwedê Tealan wa tiştana gîl ser me sivik dike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsekê de me re dibêje, dibê Xwedê Tealan di hedîsê Qudse dibêje, dibê wextê ku ebdî min qala min bike ez jî qala wî dikim. Ez bi ebdî xwe re me. Va pêre dê me'î ye, ino Xwedê bi te re. Ku Xwedê Îsê rabe kî kane nêzike Îsê min ve gelê misilmanan? Kî kane hemberî te bisekinê? Kî kane bavê te tiştekî şorekê? Wextê ku tu dostê Xwedê Tealan bî, zikrê Xwedê Tealan cem te yî pir be, Di dilî te de pir bê gelê misilmanan Xwedê Tealan û dî te jî cem Xwedê Tealan pir re gelê misilmanan. Sehabiyekî rokê Pêxember aleyhî selatu weselam hinek sehabî dişande nobetê me pê dijmin nêne wana û her sehabiyekî buxçak dida wan, buxçê xwarinê pê bi xwe re bibin herin nobetê. Ê sehabiyekî Pêxember aleyhî selatu weselam ew ji xwe bîr kir. Ne dayikî. Hesa wî ji xwe bîr kir. Wî jî fedî kir ji Pêxember aleyhî selatu weselam bixwaze. Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyê re got herne nobeta xwe bela bin. Sehabîkî çûn yek rêva çû ew ê hanî ji xwe bîr kirî. Xwarina wî neda yekî. Got, Ya Rabbî min fedî kir ji Pêxemberê te aleyhî selatu weselam bixwazim. Bira xwarina min ya Rabbî zikrî te bê. Zikrê te ye bes e. Wextê ku Xwedê Tealan zikir kir, Xwedê Tealan Cibrîl şanda cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Got, Here te xwarina firên neda yekî here pê de. Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyek şand, got here vê xwarinê filên kes de, filan sehabî de vê şorê ev te ra dikim pê ra bike. Got çû cem wî sehabî, got filan kes xwarina tê vî vê ye. Got pêxember aleyhî selatu weselam dibêje min ew ji xwe bîr kir Xwedê Tealan ew ji xwe bîr nekir. Min ji xwe bîr kirî tu, Xwedê tu ji xwe bîr nekirî. La îlahe îllallah. Çi keramet e gelê misilmanan. Ew însanî ku wextê qala Xwedê Tealan bike Xwedê jî qala te dike. Va cumatê me ku hindik e. Dinyaya wanê ye gelê misilman. Me got siqintê dinyayê pir in. Derdê dinyayê pir in. Cumatê ku fayde tê de hê. Ecir tê de hê hindik e. Ema cumatê ku dor topê bin. Dor televîzyonan bin, dor enternet bin, dor karê dinyayê bê ti dinêrî pir re gelê misilmanan şor lê nabê. Feyekî jî rokê bi Seyîdna Umer re dua dike digot Allahumma ec'alnî minel qelîlîn Ya Rebî tu min ji hindik bikan bikî. Got çira got Umer got çira te dibêjî hindikan le'enno got hindike rê Xwedê Tealan dane. Hindike ser sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam in. Hindike şukurê Xwedê Tealan dikin. Hindik e li ser wê rê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Bila niha tiştekî topê ba, tiştekî ku fayde tê tune ba, bi hezaran û milyonan însan lê dinêre û bi hezaran wî vîdeoyî bela dikin, ema tiştekî ku fayde li dinî te bike û li emrî dinyayê te bike, hindik e gelê misilmanan. Îro me hedîsek xwend ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Dê men dea îlel huda kî riyeke heqî di ber milet kê. Ku milet gul le şûrî wî kê li pê Quranê û sinetê herrê. Pê wî ecrî wey bela kirî herrê, ecrî we jî wi rê gelê misilmanan. Ecrî ku we însanî ku mese te faydê Quranê got. Te siwabê zikrê Xwedê Tealan got. Yekî ew zikra got, ecr him ji te rê him ji wî rê û ecrî te taq taq dibe gelê misilmanan. Dibê eddalu alel xeyrî kefaîlê. Îrrî heqî di ber miletkê gelê misilmanan Xwedê Teala ji wî însanî hez dike. Dibê heta cinetê de Xwedê Teala cinetek hazir kirî. Jîr û jûrê xwe ji hev ve dixewinê. Ew cineta tiştine pir e xweş e têdan e. Xwedê ji wî însanî re hazir kirî got ya Resûl va cineta ji kê re? Got ew însanî got emre rindiyê bike. Ew însanî milet re bê va tişta rind e va tişta xerab e. Heta ku hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê erd û ezman û masî di avê de û çûçik jî di kunê xwe de dibê ya Rabbî tu gunê vî însanî af kî ew ê vî milet ku hû dike xêrê. Dibê ew masî di avê de, ew çûçikê di kunê xwe de. Dibê ya Rabbî tu gunê vî însanî af kî va miletî ku hû dike xêrê. Va însanî ku milet hû dike xêrê tu gunê wî af bikî. Yek dibê dibêje ez nikarim tiştekî bikim. Vîdeoyê xêrê bela ke. Vîdeoyê Quranê bela ke. Vîdeoyê de'we îlallah bela ke. Vîdeoyê hedîsan bela ke. Çi ji dest te diket bike gelê misilmanan. Zikrî Xwedê Tealan Pêxember aleyhî selatu weselam dibî. Ellezî yezkuru rabbeh î zikrî Xwedê Tealan dike bînî sax û mirî. Însanî sax û însanî mirî. Însanî sax fayda xwe hê li dinyayê hînî sax e. Mirî çû qediya xelas bû. Însanî ku zikrî Xwedê Teala dike dûmî sax e, dilî xwe jî sax e. Dûm ber ve Xwedê Teala tê gelê misilmanan. Însanî mirî çû emela xwe. Fe Xwedê Teala me bike ew însanê sax ê zikrî Xwedê Teala dikin û nakevne xefletê gelê misilmanan. Zikrî Xwedê Teala mabînî te û mabînî te û cehenimê dîwarekî lê dike gelê misilmanan. Zikrî Xwedê Teala mabînî te û cehenimê dîwarekî lê dike. Heta divê Pêxember aleyhî selatu weselam rokê sehabî rûniştî bûn. Rokê sehabî rûniştî bûn ku Pêxember aleyhî selatu weselam çû cem wana. Got win rûniştine sebî çi? Mînê vana me vîdeoyê me çê kirî em çê dikine zikrê Xwedê Tealan dikine. Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Got win rûniştine sebî çi? Sehabîyan re got. Got ya Resûlallah got em rûniştine sebî zikrê Xwedê Tealan. Got bes sebî xatirî werga got bes sebî xatirî werga. Got Xwedê Tealan keyfê xwe li ezmanan xweş bû got ino win rûniştine win zikrê Xwedê Tealan dikine. Xwedê ney mihtaca me ye. Em mihtaca rehmî wî ne. Xwedê Tealan ney mihtaca me ye. Em mihtaca rehmî wî ne gelê misilmanan. Fe Xwedê Tealan gunê me giyan af bike înşaallah. Heta dê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê îhanî ku zikrê Xwedê Tealan bike pêş giyan dê emelê salih bike ew jin bê ew peya bê zikrê Xwedê Tealanî pir re gelê misilmanan. Heta dê Pêxember aleyhî selatu weselam sehabîyan re got mabênî xwe û cehenimê dîwarekî lêkin. Ji we re zikrê got ê hanî dîwarekî ji we re lê dike mabênî we û cehenimê de. Got çi ye ya Resûlallah? Pêxember aleyhî selatu weselam got Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber va ê hanî we ji arî cehenimê xelas dike. Va ê hanî mabênê we û cehenimê dîwarekî lê dike. Va ê hane ji we re bîbinê ku faydê û nehfê li we bike rê qiyametê. Va cemaetê ku silavê ji me re dişînin Xwedê Teala ji we giyan razî be înşeallah. Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike înşeallah. Vê cemaeta me gişkî rehmê bike û gunê me af bike. Û me bike ew însanê ku zikrê Xwedê Teala dûm ser zimanî wan kêm neke. Xwedê Teala va rûyê melûm va şeşekin şewalê de. Înşallah ku Xwedê Teala bi qismetê kê kir Xwedê Teala ji wan qebûl bike înşallah. Leno Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku yê meha rojê girt û pê re şeş roya şewalê bigire bînê sal danzdeh mehê Xwedê Teala bi rojî bû. Fa Xwedê Teala me giyan af û mexfîret bike. Bike ew cumatê ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje ku cumatek rûnişt zikrê Xwedê Tealan kir, ku wextê ew cumata jî rabû ku melaîkê Xwedê Tealan dibêjin, Xwedê Tealan gunê we giya af kirin. Xwedê dibêje qûmû mexfûran lekum, rabin gunê we giya af bûn. Fe Xwedê Tealan gunê me giyan af bike. Însan dûm digere ku ino tiştekî ku fayde lê bike gunê wî af bibin, Gunê me giyana pir in, kesekî bî gune jî tin ne. Fe Xwedê Tealan gunê me giyan af û mexfîret bike înşaallah û zikrê xwe yî ser zimanê me kêm neke. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.